Berxwedaniya zindanan dest pê kiriye. Eva zêdetirî du meh in. Hevalên HDP, parlamenter, serokên şaredariya gelek kesên ji bo jiyana demokratîk û azad têdikoşin di hundir zindanan de ye. Bi giştî yanî em dikarin bêjin kesên ku ji bo demokrasiyê têdikoşin hemû di zindana de ne û çalakiya Greva birçîbûnê ev bû du meh in dest pê kiriye. Rastî jî em wek Rojava palpişt in, piştgirî bi yanî bi hemû hêza xwe ya piştgiriyê û hemû hêza xwe ya dilê me li gel wan lê dide em piştgiriyê dikin û dibêjin ku rastî jî dewleta Tirk ya dagirker giştiye astekê wisa êdî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê kiriye zindaneke servekirî. Îroj em dibîsin ku heta bî ku zanîngeh jî qeyûm li ser daniye, gelek kiryar û tiştên ku li beramberî mafê mirova, li beramberî hêza azadîxwaz û demokrasîxwaz yanî faşîzma dewleta Tirk giştiye îdî lûtkeya herî dawî. Dewleta Tirk ne tenê li Bakurê Kurdistanê, ne tenê li Tirkiyê, li ser hemû beşên Kurdistanê yên dîtir, li ser Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê xeteriyekî zor mezin e. Li ser Rojhilata Navîn jî weke hêzeke faşîst ya ku giştiye astekê îdî nayê rakirin yanî li ji aliyê kesayetên demokrasîxwaz, ji aliyê civakên dixwazin bi awayekî azad jiyan bikin li beramberî wê hêzek hatiye avakirin. Ev hêz rastî jî di serî de gelê Kurd divê li hember vê hêza faşîst, li hember vê yekîtiya xwe mayînde bike û tê xwestin ku berpirsyariyekî me ye em weke gelê Kurd bi awayekî di çarçoveya yekîtiya netewî de em bixebitin. Rastî jî mixabin yanî hîn ev heqîqeta dewleta Tirk ya ku li beramberî hebûna gelê Kurd e ev ji aliyên siyasî yên gelê Kurd bi giştî nebûye heqîqetekî Yanî her kes pê dibînê û her kes vê rastiyê pêk tînê. Daxwaza me wek ku Rojavayê Kurdistanê, wek ku nûnertiya Rêveberiya Xweser ji hemû aliyên siyasî yên Kurdî heye ku li beramberî vê xeteriya mezin ya faşîzma dewleta Tirk bibin yek û helwestekî siyasî yek bidin nîşandan. Wekî din em niha li Şibatê ne. Careke din çend roj din em ji bo yanî komploya li ser Rêber Ocalan em bi bîr tînin. Ew roja reş û tarî li ser gelê Kurd bi tevahî, li ser gelên azadîxwaz yên Rojhilata Navîn. Rastî jî girê tecrîda li ser Rêber Ocalan tecrîdekî di çarçoveya binpêkirina mafê mirova bi giştî de ye. Em vê dibînin ku li beramberî vê tecrîdê jî divê serîhildanekî bi giştî yê gelê Kurd, yê gelê yê dostên gelê Kurd û yên gelê azadîxwaz çêbibe ji bo ku ev sosreta hatiye serê Kurdan, hatiye serê hêzên azadîxwaz bi dawî bibe. Me dixwest yanî serdana me bi vî awayî bû û gelek çalakiyên me, pîlansaziyên me demê pêş de jî di vê çarçoveyê de hene.